Semîra Sebra ma sebra ma. Ez qurbana bejn û balan, ez heyrana çavên xezalan, sebra ma sebra ma. Şükür ev meha pîroz jî bê qeza û bê bela derbas bû. Çok şükür. Ya esil xwedî derbas nebûba. Yanî mesrefê me yê xwarinê kêm bû wilo. Tedî me li vir çay filan bêvan jî me nedixwar ew jî kar bû. Ev nêv camêr jî ji tiştê we hez dike. De were ew safî bike. Gava ku eyd tê em mîna zarê çar salî kêf dibin. Ax ax ez ê dîsa mîna yextiyaran bêjim eydên berê eydên berê. Ez gotina te bi şekir dibirim xalê Ekremo lê eydiyê niha jî maşala pir xweş in. Gere em bi qîmeta wan zanibin. Ê ew jî rast e xêroyê delal. Ha berê ku ez ji bîr bikim Mesût bi xêra xwe vî sed lireyê hûr bike bila 5 lireyê wî zêde bin. Ez ê bidim zarokan. Errik! Ev mesela jî hevbûne wê niha zarok bên û em ê jî pira bidine wan ne? Ma zarok heye camêr. Hew Seyfo heye la. Ya bira, gava ez difikirim ku wê pere ji berî kem derkevin la û tayek min digire. Ez direcifim, qidûmê min dişike. Yanî tişt nabîne ku ez reh bidim ya. Bira ku xerçlixa eydiyê xêr e. Bereketê dixe bêrika mîna yekî te jî. Gava kêfa zaroka tê, qismetê meriv jî vedibe. Kekê Ekremo, min kêfa bajêr hemî anî. Te got erê bi milyona min pere bela kirin. Ez ketim zirarê. Bes e yaw ez qurşekê nam kesî. Xamin. Pardon başkan. Hela ka goya xwe bide lê ka ev çawa çêbûye he? Îd hat bi xêr hat Wele kêfa min pir hat Sebîha xanim başqan helbet ew e başqan. Zerga, ev çi sosret e keçê? Dev ji tiştê ehmeqî berde. Bila bedew be bedew. Bila kubariya min nîşan bide. Bila hinkî rihê wê hebe. Kubarî û rihê wê ha. Do wele xwe min Yanî başqanim ji bo vê meselê tiştik nayê bîra min ha. Keçê madem tu bi kêr tişkî nayê, tu xwe çi li ber baranê şil dikî? Ez ê bibînim. Madem ez başqan im, gerek li gor giraniya başqaniyê ez îda xelkê pîroz bikim. Ê de tu alim î tu zanî. Lê min ê ewk bigotana lê piştî zerfê fitran ez zerfê bexşîşa jî hazir bikim. Hûû! Îja zerfê bexşîşa çi ne keçê? Waweylê! Tu qey îdê di zerfê dergevanan tu belav nakî? Wele hemî apartmana belav dikin edeta ha dergevan bêbexşîş namîne. Subhanallah. Wele cara pêşî ez vê dibihîzim ha. Ya star! Qey hûn bexşîşê nadin dergevanê xwe? Wele xêra wê pir mezin e ha. Ê te dî dibêjin ê li ber kaniyê bin, tî nabin. Ê de madem wiha ye, ê em ê zerfê bexşîşa jî hazir bikin zerga, xem nake. Başqanim, Tu çûka çilzimanî, çi gotinê şêrîn û xweşik ji wî devê te yî delalî dibarê. Çi maniyek û mamikek xweş hat bîra min. Sebîha xanim, Sebîha xanim, gotin şekir e, tu jê şêrîntir î, bexşîş te'l e, tu şêrîn î. Wê îca ev çi sosret e zerga? Zerfa bexşîşa ji ku derket? Ê wele xwa min ez çi zanim yanî xwaka Sebîha got sîstema nû awa ye. Belediyê gotiye zêde zêde gere hûn bexşîşê bidin dergevan ji ber wê yanî ya na hûn ê ceza bidin. Hûn zanin daha dê texsîr nekin hûn çiqas ji we qediya têxin zerfa dibe. Wê ceza bidin? Te şaşî fehm kiriye anê qurbanê tiştê wiha dibe? De tu jî lê Hesîna te tu jinekî bi dilê xwe yî ji bo tu deh 15 lîra nedî tê rabî 628 lîre bidî. He? He! Ciza jî pir e ha. Ê wele tu rast dibêjî. Ê deva min dawe hûn didin nadin hûn bi dilê xwe ne. Ê zerfa fitrê heye. Dûrî zerfa xêrê jî heye ne? Erê herê ew jî heye. Xwişka Sebîha kî muhtac e wê ji wan re bişîne hûn qet meraqa nekin. Ehlen ehlen. Min behsa pera dikin e. Bêhna pera Tê ji Bexdayê tê. Na na bavo qurbano. Vê carê pere nakevin berîka te wê ji berîka te derkevin. Aştar. Avê ya zerfa fitrê ye. Avê ya ji zerfa xêrê ye. Avê ya jî a bexşîşa min e. Ez ê zerfa fitrê îro werim bibim. Ovê ya jî a xêrê û a bexşîşê jî ez ê sibê berhev kim. Ê de haydê çi ji we hat hema têxinê xêra wî. Te ji xwe re li vê zergaya pitpitokê binêre. Ew jî ji xwe dibêje ku ana ez pir komîk im û heneka dikim. Zerga xanim, Zerga xanim. Te hê zîwer nas nekiriye Xwedê jê razî. Ti car pere ji vê berîkê dernakeve. Pere dikevin vê berîkê. Ê te got hûn ê xêr û xeyratê kengê bela kin? Ê wele wê ez nizanim. Qerara wê wê xwişka Sebîhe bide. Xwişka Sebîhe? Zîwe! Te dîsa wî kenê xwe yê bêmane kir ha. Bala xwe bide min. Heke tu dest bavê wan pera bi xwe de ez ê serê te bişkînim ha. Abla te vêca dilê min şikand ha. Ez rica dikim. Wê xelk şaş fêm ke Xwedê ji te razî. Ana wê bêjin qey zîwer dest datîne ser pera. Ay be fediye wî. Başxanim roja te bixêr. Çawayî baş î? Baş im, tu çawa yî? Ez jî baş im, ez jî baş im. Ew dengê telefonê ye? Na. Erê erê dengê telefonê ye. Çika? E telefona min e. Alo. Ez ana hatim cem başkana apartmana me. Ha. Aa. E başa başa ez ê dû re te bigerim. Tamam tamam. Qet ne mesele ye. Tamam. Çi? Nalo. Eywax! Demek rewşa wan pir û pir û pir xerab e he. Mala min ê hey. Neyse ez ê dûra li te bigerim em aniha başqana min meşxûl nekin. Ser çav û serê min. Çawa baş e? Zîwer. Tonik karê me heye ez nikarim bi tiştê beradeyî dakevim. Na na tiştê beradayî nîne. Ez ji bo zerfê xêr û hesenata hatim. Wa, ma te pere xistine zerfê. Ê ka zerfê bide. Na, min pere nexiste zerfê. Yanî ecela wê tune ye. Ya rast pere di berîkê de xweştir e. Qet û qet li zerfa nayê ha. Zîwer, mişter got karê min heye. Ê tamam lê ewk berî niha dostekî min mîna te ezîz li min geriyay tu jî şahidî. Başqanê derneka xêr û xeyrata ye lê. Oh, ma dernekek wiha heye? Înca çawa tune ye? Yanî çawa haya te ji vê dernekê tune ye? Xwedê wekîl be haya te ji vê dernekê tune be demek haya te ji tiştek tune ye. Te vêya li cem min got li cem kesî din nebêje ez rica dikim a. Dernek li muxtaca xêr û xeyrata belav dike. Ê dê îsal jî bidin te ne? Nas û temaşevanên hêja nas in. Yanî tu dibê qey tev ji hev dielimin û dû re dibin komedyen. Zîwer, zû bêje çi derdê te heye? Tonik karêm heye, hadê. Gundek heye. Navê gund gundê Belengaza ye. Çi? Gundê Belengaza? Erê bi serê Seyfo. Ji xwe navê gund besî her tiştî ye. Lê dîsa jî bi êzina we ez dixwazim çend tişt li ser vê gundê ji we re bêjim. Gundekî wisa feqîr, wisa belengaz û wisa birçî ne. Xwedê te wekîl be tu dibêyî qey ji dema xelaya mezin mane ha. Yanî me hê carekê xwarinê dixwar. Cil û kinca bi dorê li xwe dikin. Ê de îca hesab li cem te başxan. Ê yanî çi? Yanî ê ya wê ez dibêjim gelo em îsal xêr û hesenatê xwe nedin wî gundî he tu dibê çi? Ê wele nizanim. Ka berê em li derdorê li wî gundî bipirsin. Ê em ji dernekê jî bêjin gundekî wiha heye tune ye. Tu qet aciz nebe baş xanim. Ez ê her tiştî hal bikim. Tu qet xwe newestîne. Ji bo xatirê çavê te yê belek ez ê hal bikim. Zîwer. Gelek karê min heye. Te derdê xwe got, tenha jî hedê rabe here. Hadi. Tamam tamam ez ê herim. Lê belengazên gundê belengaza Muxtacê gotinek te ne Sebîhe Başxanim. Ji kerema xwe re li ser vê meselê bisekine. Hehe ez rica dikim. Bi êzna te ez rabim. Ê ez ê bifikirim. Hadi raserê. Bi xatirê te Başxanim. Oxir be oxir be. Ez Sabîha me Başxanim. Ez li ber dila me îda we pîroz dikim, apartmanê paqij bihêlin, fatura ji bîr nekin. Ev jî nebû. Of of dîsa kurê min bi xew de çû. Te wê çi bike? Bi şev û ro dixebite. Te qedera wî reş hatiye nivîsandin ez kirasê xwe biçirînim ez çi bikim? Dayê, şekrê wî heye, ji ber wê hema bi xwe we diçe. Te hiş be, bayê sor pê ketê. Îja şekir ha, kurê min sipî saxlem e welleh. Hebe ji te derbas bûye. Nexweşiya şekir derbas nabe dayê. Ma tu bi vê nizanî? Wele ji te hemû tişt derbas dibe jina qert. Hiş be, wî zimanê xwe qirêj jî dirêj neke. Ji xwe siba Xwedê de bêhna min teng e ez dikim nakim ez mesaje eydiyê nikarim ji nas û dostê xwe re bişînim. Mesaj? Mesaja çi? Mesaja noka çavê te. Ez ê ka çawa vê mesajê bişînim? Min mamikek xweş jî am hazir kiribû. Lê ka çima naçe? Herfa Dayê, ê tu dixwazî ka ez alî te bikim? Te dî tu ne xerîb î, he? Tu alî min bikî? E, ma nabe. Ka? Ez ku zanim wele ez şaş û mat mam. Ê de madem tu dixwaze wişte wişte. Ez çi binivîsinim? Bêje. Eyd û Erefatê we bimbarek û pîroz be. Û bêje bila rojê we tim şên be. Û bêje bila sifra we her tim bi bereket be. Û bêje bila destê mezina maçî kin, çavê zarokan maçî kin. Û bêje. Xwedê Teala emrekî dirêj bide we. Temam. Avayê min nivîsand. Ê ez bişînim. Ê ê zû zû bayê bezê bişîne. Û kî di wê telefonê de hebe ji giştûka re bişîne. Baş e keça min. Tamam. Avayê min şand. Xweş bû ne wisa? Erê erê pir xweş bû. Wê kêfa her kesî jê re were welê her kes şaş bimîne. Wê. Xwedê giravî min û wê siltikê me li hev dikir. Eyb e, şerm e, meriv cîranê xwe re mesajên wiha dişîne? Ê ew reqema min cem wê tune bû. Gelo ji kê stendiye? Ez wê meraq dikim. Xwarzê xalê xwe, tu nizanî bê ew siltikê çi îsot e ya setar. Yanî kimê elo li serê celo dike ha. Zîwer, hadi rabin razin, sibê zû em ê herin nimêjê. Hadi hadi. Enişte cûmek menişte, hê ziyê xwe dê ji te razê. Ez ji efendimê xwe re bijim ê min ez rojê çar saet razêm bes e zêdeyî serê min e. Erê erê çawa zîwer? Baş o baş o. Xanim te rast got. Hadi dirêj nekin hadi hadi hadi. Kerem ke. Allah kerem ke. Enişte çika pênc deqê din jî lo. Tamam enişte xwedê ji te re seher ez ê werim. Kekê dawilcî çi çar qurşê wir tune tu bidî min. Zîwer kara be. Zîwer! Çi bû? Şeva bixêr. Îda we pîroz û bimbarek be. Me got hîna nebîyî dereng em werin îdaniya Seyfo bistînin. Ma wî sibê batar nedibû keça min. Vê saetê dibe? Kekê Ekremo, wele lawik xew neket çavê wî ha. Hema got îdaniya min, îdaniya min û îdaniya min. Kurê min, saet ji 12 derbas bû. Hade îd e. Destê mezinê xwe maçîk hade. Bira îdaniya te bidim te. Apo, wele ez gelek westiyam. Ez mirim dakeve ya. Te dua bike min li ser pişta te li nekir. Baş We çima zerfê fitra bê min belav kiriye? He? Çima haya bijê çênebiye? Tu zanî çima alim o? Ji ber ku fître berî nimaja eydê tê belawkirin. Nalo. Zerfa xêra jî hebû xêro. Ew çi bû? Baş e te anî bîra min ka em bidin hew û teslîmê Sabiha xanim bikin bila ew qerarê bide. Wele tu rast dibêjî xêr e. Tu jo, heyde em herine malê karê heye. Ya tu sekin nabû zerfa xwe bidin. Ya tu yê dûv re bidî heydê niha karê me heye heydî. Mîkro, ma tu zerfa xwe xêrê nadî? Teayîf dike muxtar. Ez çawa nadim yaw. Lê niha karekî min î pir muhîm heye divê ez herime malê. Heydê heydê bajo. Enişte cûmek benişte. Hema ê min jî karê min derketa. Ez herim ez ê dû re zerfa xwe bidim. Zîwer, mîkro, ka zerfê xwe bidin hadê. Ha. Ha bijî bidî ha. Mîkro, di wê zerfê de pere heye ne? Helbet pere heye camêr. Ma wê çi te de hebe? He? Va, ma me ê pere tê xistayê. Min zerfa xwe da şekir xistibiyê. Yekî wiha gotibû, Ka zerfa bide ez biguherînim. Ez pere tê bêm. Ê de hadi ez werim apa menim. Na camêr. Ji bo Xwedê rûne. Qet xwe rehet neke ya. Kura law, tu bi kê va kera nayê. Ez nizanim tu bi kê çi tê. Ji xwe paştiya îdiyê binere. Li min ê, li min ê, li min ê. Tu ji xwe li vanê bêkêr dibîni. Belkî min 300 kesî re mesaj avêt, tu vêjî hema yek bersivê bide. Wele gerek niha dê weledê xwe bavêta. Pepû! Ê qey kêfa xelkê ji te re nayê dayê. Jina qert, ma xelk wek te ne, hê? Hemû. Hemû kes ji min hez dike. Wî ez feqîra Xwedê. Ê ka min çi kiriye? Te got mesajê bişîne, min jî bi xêra dê û bavê xwe şand. Dayê, binêr, bûkê xelkê vêne jî nakin ha haya te jê hebe. Ê de înşellah bi qeweta Xwedê Xwedê Teala kêmasiya te bide. Tobe tobe. Ê wele min mesajê xwe jî nivîsandibû heta cîranê min jî bersiv neda. Dayê, erê erê wele mesaja te pir xweş bû bawer bike ha. Ji qewlî keltoş ve birincî ye birincî. Firat, maşallah tu tam bûyî osteyê vî karî eferim. Ê kes ji kar nemiriye xêr o. Erê bavo erê. Ew kesê neçî şer, şer jêr xweş e. Ew jî mesela te ye. Efendim! Em Xwedê qebûl bike em werin ser mesela xwe. Îda we pîroz û bimbarek be îşallah. Yanî eyb merev bêje Seyfo qet sebra wî tune ha. Hema nizanim li kê hatiye. Em dibên îd Hema dibê xerçlix û îdanî û nabê ji tiştekî din. Dayê. Kurê min, madem me got îd, daha dê her destê mezinê xwe ma çike bira îdaniya te bi te din. Ê heyra hûn do êvarê jî nehatibûn. Ma ew xewn bû? Na wele. Yanî her car di xewn de pere dikeve berîka min. Ti car ji berîka min pere der nakeve. Waweylê! Ka em hatin, çavê we li xew bû, we xerşlix merşlix neda me. Ji xwe em çûn malê. Seyfokê min ji şevê heta serê sibê got xerçlix, xerçlix, xerçlix. Hema negot tiştekî din ez ji guha kirim ha. Xwişkê, hûn bê min hatin ziyareta Eydê. Wellahî gelek eyb. Xaltîka Siltê jî mesaj şandiya em narin îdaniya wê pir hêrs bûye. Qet yên em jî Na em jî na. Çawa Dînemo ye ew çi mesaj e? Mesajek nexweş. Hesab li cem we ev belengazê min nari xeştixa xwe ji wê jî nastî niha. Eyda te pîroz û bimbarek be başqana apartmanê. Oo maşallah çi zerfê xweşik in gidî. Xwedê wan bêle. Tu dîsa çi dixwazî? Ez behsa gundê Belegaza dikim. Gelo em ê zerfa ji wan re jî bişînin, ne? Ez efendê xwe re bêjim, berî niha li min geriyan, gotin Xwedê te wekîl be kekê Zîwer. Çay tune ku em bidin mêvana. Zîwer, ji xwe zerfê fitrê hatin belavkirin berî nimêja îdê. Niha ez ser zerfê xêrê de fikirim. Wele nizanim qet baweriya min te nayê, nizanim çima. Eyda te pîroz û bimbarik be başqana apartmanê. Ox. Çi zafê xweşik e. Xwedê wa bihêle Rabbî. Min jî ev gotin kirin gidî. Tu çi dixwazî mîqrob? Min got ez ê behsa va xêr û xeyata bikim. Berî niha yekî nas li min geriya. Got bawer be ji xwedayê xwe di mala me de qedehek çay tune. Em min re mêvana eynî wiha got. Hepû! Wele ev gotin qet bi min xerîb nayên. De welhasil lê îca ez dibêjim gelo em va zerfa ji wan re bişînin te dî xêr e ha. Mîqrob. Hadê hadê min meşxûl nekin. Karê min heye. Ma ma zê we dakevim. Walla muxtac in em bişînin gundê me. Xelk hesreta çayekê maye yaw. Êdî ev zerf avê di vê dolabê de bin. Çavê zîwer û û mîqrob qet pê nakeve. Û ehe. De. Hadi hadi karê min heye. Ez ê vahî zerfa vekim. Hûn hazir in ne? Ez gotina te bi şekir dibirim xwişkê lê tu çima ew qasî bi heyecan î? Xalo, di hundirê zerfa de pere hene. Ew ji bo diya min heyecan bibe bes e. De temam, dirêj nekin. Vaye min vekir. Deh lîre. Heyf. Ez dibêjim ev zerf zerfa kekê Xidir e ha. Xwişkê, ew qas jî hatiye ew daye. Ma tu çi dixwazî eyb e? Ya star, ya star xêro! Ji xwe ez milî piyango jî bikirim ew ê ji min re amortî derkeve. Ez zanim. Seyfoyê min, berkê min, daha dê ji diya xwe re zerfekî bikişîn. Ez dibêjim hundirê vê zerfê de gelek pere heye. Aferin kurê min. Ev jî ê kekê Ekremoyê ha. Ez pê zanim. Xêro. Roniya çavê xwaka xwe. Dilê te paqij e. Hema yekî tu ji min re bikişîn lo. Na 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 ez qet nakişînim xwişkê ez eleqedar nabim qet. Tu xêroyekî bi dilê xwe yî ji xwe. Seyfokê min, hadi yekî tişî bikişî ji xwe. Ya sitar, ev çi ye? Tu dibînî? Ez dibêjim ev karê xalê jî were dayê. Ez jî wer difikirim kurê min. Lê ka ji diya xwe vê eşî bikişîn he? Ew çi ye? Ez muxtac im. Karê min xerab e. Hesabê min yê banqê li jêr nivîsandiye. Fitra xwe bidin min. Not, Dostê feqîr û belengazan Zîwer. Zîwer? Dayê, heker vêya xalê Zîwer nivîsandibe, perê sexte jî mîkro fexrî çêkiriye. Ez gotina we bi şekir dibirim lê ji bo Xwedê hûn çi xalê li serê xwe dikin? Of of of! Hêdî be zîwer. Dostê feqîr û belengazan. Sitara serê we zîwer hat we bistîne. Haylo, haylo, haylo. Ez ê niha zerfa bibim û herim malê. Wê li malê jî dûjeyê sermezin eydaniya min bide min. Wellahî kêf kêfa min e ya. Kes nikare pişta min erdê xe. Sabiha Başkan li depê derî Kûçik girê daye. Lawo lawo demek zerfa de gelek pere heye. E law ez kûçika gelekî tirsim. Wey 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 wey. Ev çiqas sek û kûçik hene yaw. Demek di ba zerfa de gelek pere hene. Lê divê ez zerfayê bistînim. Kûçik kûçik zerf zerf kûçik kûçik zerf zerf kûçik zerf bila zerf bibe. Pir pir bila ez Qudûsî bibim. Ê wê demê ez ê aşekê li xwe xim. Ava temam e ne hewceyê tiştekî ye. Bila zerf bibe birayê min. Mîqrop! Tu yî ha? Tu hatî van zarfa bidizî ne? Ya can dizî ha. Xwe danî tu eyb dikî ha. Xwişka Sebîha ew kûçikê devê derî girêdayî ne ne? Yanî eger ne girêdayî bin ez ê bi bayê bezê mîna brûskê birevim. Kûçikê çi? Kûçik mûçik tune. Lê Sabîha yandan yandan heye. Tu mîna brûskê herî jî tu ji destê min xelas nabî ha. Mîqrop! La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kerem ke dayê. Of Xwedê of hela ca mamekê vekin wî wela bêna min teng bû ma vê roja îdiyê ne kes dere ne tê ez aciz bûm. Anê welehî tu eydê me wiha derbas nebû. Îja çima wiha bû min jî fehm nekir. Pepû dayê welleh bawer bike berê ku tu nehatibûyî mala me vala nedima bi serê keltoşê xwe ku nadim malê dinyê yek diçû yek dihat yek diçû yek dihat Xwedê ji wan razî be. Ey mala min ê. Kî zanibê te çi kiriye? Ê berxikê min jî ehmeq e û kor e nabîne tiştekî. Na welanî çavê min baş dibîne. Bîrîncî ye bîrîncî. Ez jî wê dibêjim. Ji xenî te kes vê jina qert dibîne? He? Ê tu kor e kor kor. Ha? Dayê bawer bike ne ku tu li vir î lê wele me tiştek ji vê îdê fehm nekir. Kes nehat îdaniya me. Xorepî. Bêhna min dîsa teng bû. Ê ka rabe ca mamekê veke wî. E tamam ez ê jî herim bipirsim ka çima nehate ez ji wan re zanim. Ya Allah! Hela ji bo çi nayên? Ji bo min e an ne ji bo min e? Oh, çê xweş bû. Keltoş, ew eydê ji bo min niha dest pê kir. Hatim ji bo xwedî qene roja eydê şer nekin. Lê vê eydiyê çima cîran nehatin mala me? Min fehm nekir. Gelo çima? Mîkrop, te got çi bûye ji serê te? Yaw tiştek nebûye kekê Ekremo. Tenê min qezayeke piçûk derbas kir. Ew qas. Qezayek piçûk? Ez dibêm yekê serî li te şikandiye. Tu dibê çi? Apo, ji bo tu pera nede min, te çû serê xwe li dîwêr xistine? Ma eydaniya te nedayê te? Na, neda. Dibêje ez ji te mezintir im. Wê çawa tu ji wî mestir î? Xatê Cemîle, dibêje laşê min ji laşê te biçûktir e. Wê demê dibê biçûkê malê ez im û dibê ka eydaniya min. Ka dê çi xweliyê serê xwe bikim ya? Mikrop ma tiştê wiha dibe? Mezinbûn û piçûkbûn wiha ye? Oho! Ay! Ay ay ya dê! Serê min diêşê. Ya bawer bikin. Hişê min ne serê min e. Tu yo? E tamam em herin malê ez ê pira bidim te. Ay. Ez efendim xwe re bêjim îro bi rê de haşa huzûrê lê ji xeynî te min çend kûçik dît. Çawa dan dû min, çawa dan dû min. Xwedê te wekîl be. Mîna pilingê sê salî ez revîm. Çi? Te got kûçik? Ya zîwerê min û te. Yanî haşayê huzûrê Ji xwe ji ber ku hinek kûçika dabû pey min ez ketim erdê. Ya, ya biner, ji bo pere nedî hê jî derewa dikî ya. Heşayê huzurê dibêje kûçik daye pey min. De were û safî bike. Haşa huzurê ji xeynî te li kûçikê kuçe û kolanan miqate be mîqrobo. Li her derî hene ha, hay ji xwe hebe gidî. Derî ve. Belkê min. Kî ye gelo? Wallah nizam bismillah. Heyran ev hûn çawa cîran in hê? Ê eyd ye, meznê we jî ez im. Ê ka hûn çima nehatin we destê min maçî nekir? Ê we xêr e. Tew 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 tew. Canikê hem mesaca dişîne hem jî hatiye gazina dike. Tew wele piştî wê mesajê em di êdî bi sî û stara te nakevin. Ava min got. Wî min nivîsandiye. Ê ka min çi nivîsandiye bixwînin wî. Deqakê bisekine. Eydî bê we xweş e. Eman zeman neyên û destê min maç nekin, Xwedê we nehêle, bela we ber derê we siltê. Niha min ev nivîsandiye, ez ê kirasê xwe biçirînim ha. Jina qert, ez ji te re zanim. Wê te nenivîsandiye. Keçe jina qert nivîsandiye wî. Dixwaze ez û kurê xwe ji hev dû bixeyîdin. Gundîno malîno hûn çima min nabihîstin? Ser navê min jina qert mesaj hemû kesî re nivîsandiye. Ji bo kes eydê neye destê min maçî neke wî ma hûn min fêm nakin. Rastî xwe biçerînim. Min ji we re negotibû di vê meseleyê de meseleyekê heye. Allah Allah. Min pereyê xêr û hesenatan nestand. Êde xem nake. Dûrî cenabê min. Ez bûm mîna kûçik û ez hewtiyam. Mîqrob jî tirsiya reviya ew jî nestand. Ê baş e baş. Heyra wellahî di hundirê min de heywanat kêm nabin ha. Ez dibêjim niha jî ez ê bibim rovî. Erê erê roviyek baş ji min derkeve ha. Kamê bin Oo, ser çavê min hatin, hûn ser serê min hatin. Ez jî li benda we bûm gidî. Niha guhê xwe baş bidin min. Em ê perekî baş qezenc bikin ha. Temam. Temam. Ez çi bêjim wê bikin. Bi wê awayê wê vê eydiya me him xweş derbas bibe him jî bi pere derbas bibe. Temam. Temam. Maşallah ji min re. Ya Rabbî dûrî cenabê min rojek ez dibim seg. Rojek dibim rovî. Ya Rabbî tu dawiya me bi xêr bikî. Îdi haydi haydi em herin ez ê ji we re hin behtayê bismillah. Oh, wellehî kêf kêfa min e Xidir. Êdî ji bo min îd hatiye. Çima hayatım? Ma çi bû? Çawa çima Keltoş? Hema diya te tune be bes e. Ji xwe ew îd e. Wellehî êdî qumanda jî destê min de ye. Ez kîjan qenalê bixwazim ez ê temaşe bikim. Li min e, li min e, li min e. Na, na! Ev jina qert hema dixwaze min bikuje. Na wele dixwaze hema bê terk û bikevim û bimirim. Ê kurê min jî ji wê bawer dike. Ka ez ê çi xweliyê serê xwe kim ez nizanim yanî. Ê anê ma te xêr e tu çima ber xwe dipeyivî? Ez ber xwe de napeyivim Xidir. Tu jî hiş be, ji wî dilqê xwe fedî bike. Jina xwe bipirse bê ka çi bûye. Hayatım çi bûye? Ez çi zanim? Ez feqîra Xwedê. Dayê, te got çi bûye? Te ji xwe re xanimê dibîne, xwe li nizantî jî datîne ha! Kurê min na na, vê jinkê ji te re niviş çêkirine, tu nema karê pirsa jî jê bike û he. Anê, qurbana te, ka ez çi bikim? Hîn haya min ji bayê felegê tune yê. Yanî çi bûyî ji min re bêjin, ez jî fehm bikim. Gelo çi bûyî? Kurê min, jina te li ser navê min ji xelkê hemûya re mesaj şandiye, yanî min gotiye, Xwedê we nehêle, bela we li ber deriyê we be û ji bo wanê nehatine destê min moçî nekir niha. Hatim, ma te nivîsand. Min henek kir lo, henek bû henek. Jina qert, roja tu daxilî vî hundirê bû, te henekê xwe me kir kir, moqey ev jî tiştek e. Hayatım, henekê wiha dibe? Mere bi mesajê wiha dinivîsîne. Keçê! Oo, de henek bû lo, henek. Ê ma xel ji henekê fehm nakin ma ew jî sûcê min e. Ez feqîra Xwedê. Ehlen ehlen roja we bi xêr ezîzê ber dilê min ez bala xwe dim we min çay vedixwin he yanî min ji bejn û bala xwe fedî nakir û çay vedixwin. Bro dîsa tu çi ziman dirêje dikî Zîwer tu çi dibêjî? Enîşte ez tiştek nabêjim Xwedê ji te razî. Vê xanimê û keçika wê dixwaze hîn tişta ji we re bêje lê hûn fêm nakin. Dixwaze çi bêjin Zîwer? Yanî çayê dixwazin? E xêro, ka xêra xwe du çaya bide wan lo. Çay naxwazin, Monsieur çay naxwazin. Hinek hezkirin, hinek dilnermî, hinek şefqet û hinek jî merhemetan dilan dixwazin. Yanî em nikarin ji we re bêjin, lê ez ê ji bedêla wan ji we re bêjim. Ev feqîr û belengaz in. Wisa feqîr û belengaz in. Ez wê rojê çûm gundê wan, teqwîma gund. Sala 1988 nîşan dide de îca hesab li cem we. 1988 dimayî? Çima? Ê ne bigo hesab li cem we. Yanî bifikirin ew qas feqîr û belengaz e. Perê wan qediyaye, xelas bûye û di sala 1988 de asê mane. Hew wê eydiyê pîroz kir niha 28 eydiye pîroz pîroz nakin. Xwişkê, bi rastî jî gundê we wiha ye? Ev zîwerê bavê derewan rast dibêje. Erê keko. Ê ama tiştê wiha dibin. He? Xalo, dev ji derewên beredayî berde. Çawa dibe ku gundik ji feqîriyê di sala 1988 de bimîne? Firat, ez gotina te bi dilekê zîz dibirim. Lê ez pir bi halê wan êşiyam. Ez ji her dem êşiya bira ne di kola min de ez ê bitir emikê kê xeme ona da. De were bi telaqê jin here mala bavê. Min performansek bi vî awayî baş nedî. Yaw de ji xwe re li vî zîwarî binêrin yaw. Wellahî helal be ji re. Riya xwe dîtiye camêr. Dosto, hûn çima xwe bi vir de û wir de dibin û tînin? Evên feqîr û belengaz in. Ji bêperetiyê mirîşkên wan êdî hêka jî nakin. Hew sala 1988 de hêka kirin. Û vê keçkanê wan hêka dixwe. Ya ma, ma ev çawa gund ma mîrat no? Xwişkê, ma rewş bi rastî ew qasî xerab e. Tew hindik dibe. Wela di destpêkê de ji ber ku ziwerî bavê derewan bû min bawer nekir lê. Min jî bawer nekir bavo. Min jî ez niha bawer dikim. 1988 de maye. Wele niha wayê kana xirab bûna. Di hemû hêkê dikanê bibe hola bira bihere. Apo, qey tu yê êdî pera bidî van berhîngaza ne? Ez ê ji bo ku hurmeta min ji kekê zî we re heye ez ê tam lîreyekê bidim. Çi ye ya? Tamam. Ez ê pênc lireyê bidim. Dostên hêja, ezîz û gewre. A perê xwe têxin vî kîskê ha. Bila perê kaxitî be ha. Tu zanî zehmet e. Ji sala 1988 û heta berê were vê salê ya. Pere pere. Xaltîka Siltê, xwişka Sebîha Yandan Yandan û Kekê Xidir. Hin mirovê pir qenc, baş û bedew in. Min vê eydiyê ji we re du mêvan aniye. Ev mêvan ji gundek dûr hatine. Ê ev kê ne kurê min? Berxê, ha ha, binê. Ev televizyon e. Ê ne. Te qet televîzyon nediye, loma tu nizanî bê ka ev çi ye û çi nîne. Ev televîzyon ev jî qumanda wê ye. Ew zîwer, te çiqa mezin kir. Kuro ma gundê bê televîzyon mayê? Ax Xidirê min ax! Te wisa gundek feqîr e. Bifikire li wî gundê televîzyon melevîzyon tune ye Xwedê ji te razî. Bidê berxê ev jî qumande ye meriv pê kanala diguhere. Hebû! Ma tu rastî dibêjî? Te ew hindikî dibêje. Wey li min li min li min ê lama televîzyon cîran mîranê we tune bûn hema we biçiya temaşe bikira ma nedibû. Xatika Siltê Xwedê te wekîl be li gundê van belengazan hew mirovek bi tenê heye ku dewlemend û zengîn e. Ew jî li mala wî lampeyek heye lampe. Êvarê lampe vê dixin û tev li dora lampê dicivin şevbêka xwe dikin. Ev ê feqîra anê jî di bin şewqa wê lampê de tirsa xwe dixebite. Sîber, te kezeba min peritat. A min jî berxikê min a min jî a. Mala min şewitî. Bisekinin ez herim wan perê xêr û xêratina bidim wan. Xwedê bike em perê çend lampeyan berhev bikin û bidin wan feqîr û belengaza. Xwe bifikire. Aha, a tu pêrê bişkokê dikî? Kanal tê guhertin. Hadi hadi pê fedî neke berxê. Ehlen ehlen jinên qatên bilind. Ehlen jinên bi ujdan. Zîwer, te got ev kî ne? Ax ax abla ne tu bipirse û ne jî ez bêjim. Lêwa piştî ku te pirsî ez mecbûr im bêjim. Ez ji gundê wan derbas dibûm. Min di heyata xwe de gundekî wiha feqîr û belengaz nediye. Çawa yanî? Çawa yanî? Li wê gundê her roj li malekî xwarin tê çêkirin û her kes bi dorê diçe wî malê xwarinê dixwe. Te bifikirin sê çar roja carkî dor tê ser vê feqîrê û rebenê. Xwe min rast dibêje. Te ew hindik dibe. Dêwe, wele şîşek hat Dema min ket ha. Heyfa wan te got xwarin çênakin. Xwarina çi xwedê ji te rasî. Çar birakê vê berxikê hene. Hê birakê xwe yê mezin nediye û nas nake. Zanî ji bo çi? Ji ber ku her du di eynî rojê de neketine dora xwarinê û liqay hev natine. Li min qirkê û ez kor bibim wela gir kezeba min ket ha. Yanî divê em xêr û hesenatê xwe bidin van. Wele birokê min tu rast dibêjî. Ez ê xêr û hesenatê xwe bidim wan. Wele ez ê jî bidim. Bidin bidin. Ez ê jî bidim. Lê gelek pera bidin ha. Şavê berxikê û birakê xwe yê mezin hev bibînin, hev nas kin, hev hembêz bikin. Gune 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 ne kezaba merva de Belxê tu qet meraq neke. Bi îzna Rebbê min ez ê te û kekê te bigihînim ew. Ya tu zanî bê ji çiyê eydiyê hez dikim kekê Xidir? Adeta şahiya vê roja pîroz pir xweş e. Xwedê kir ku em hê ser şopa xwe ne. Welehî Firat, eydiya berê me pir xweş derbas kir. Înşallah vê eydiyê jî em ê xweş derbas bikin. Welehî patron, gava em hemî li cem hev bin. Kêf û şayî ji me kêm nabe ha. Walhî êdî şûn nikare simelê me bibire. Me got merheba. Min çi dikin? Min çawa ne? Wele em kavira dixesînin. Ma em ê çi bikin? Êvarê eydiyê em jî ji bona şahiyê haziriya xwe dikin. Helbet şahiyê bikin. Ma em ê çima şahiyê nekin? Şens û siûda her kesî nebîne ya we. Ê tu çima digirî abo? Qet derekî perê xwe wenda kiriye. Ji min re gotinê ehmeqî neke. Ma dengê giriyê vê zarokê nayê we. He? Wê çawa dengê giriyê vê zarokê were we hûn ê şahiyê bike. Kekê Mîqrob, te ev bebek li ku dîtî? He? Qet nepirse kekê Firat. Bebekeke bira gaz e. Min parqê dît. Ne dê heye ne bav heye. Eme qere qere wê digirî. Ê çend quruş pere bidnê belkî hinekî haş bibe. Em nevekin lo ne hewce ye. Apo ev bebeka heneka ye. Camê bebeka heneka aniye û pera ji me dixwaze. Kujo, ev apê te pir komîk e ha. Ê min jî eynî mîna zîwer kir. Hûn çima ji min bawer nakin yaw? Yaw bavê derewa derewê qirase kir. Ew got xebero. Ez çûme gundê we, gundê we ji feqîrî di sala 1988 de maye. Qiro got xebero mirîşkê we ji feqîrî hêkan nakin. Ma ev çi dara bigirî? Hûn tu ji bawer nakin hê? Ji ber ku ya heleka ji loma. Rebeno, belengazo. We çi kir? We pere berev kir? Em wan pera hatin heta sibata sala 1989 an. Ê de Xwedê mezin e, xem nake. Heywax, heywax. Bi Xwedê, bi Xwedê ev çîrok aqil bi min de nahêle. Welhî baweriya min gelekî ji wan re hat bi Xwedê. Erê wele tûjûr rast dibêje. Baweriya min pir bi we tê. Yaw ew jî mîna wê ye. Rebenek feqîrî bûye bebeka bi heneka û hatiye dinyê. Yanî dema win pera bidinê wê bibe bebeka bi rastî. Wela ma dilê we pê naşewite. Tujo ela pera bidinê guneha ye wela. Min çima wiha dikin yaw? La ma dilê we pê naşewite. Law camêr çi xweş li hev tîne. Gere ez heqê wî teslîmî wî bikim. Ê xweş dilê de maşala. Bi kêrî van kara tê. Ez bi kê tiştekî nayêm. Em ê bihîst mîkrobê van dera tu ye. Ê tu ji henekê bêmane jî hez dike. Ez jî dixwazim ez henekek bêmane bikim. Ji nişka ve tu hat bîra min. Wey tu her bijî. Ê wele kêfa min ji para jî tê. Yanî ez qet pirê xwe xweş nakim. Perekê meriv divê di berîka meriv de be. Ê ka tiştê ez bixwazim tu binivîsîne, mesela pera hêsan e. Yaw pir kêfa min ji va henekê bêmane re tê ha. De ka beja çi binivîsînim? Ê bêje merheba. Ez Sabîha. Bêje ez ji we gişa nefret dikim. Û bêje min ser navê xesta xwe ji we gişa re mesaj avêt ji bo roja îdiyê hûn neyên mala min. Xaltîka me delal. Yanî min bi hezara henekê bêmane kirine. Yanî henekek bi vî awayî bêmane min qet nehatiye bîra min. Ez te ji dil û can pîroz dikim. Xwişkê ev çi mesaj e he? De ka bêje ha. Mesaja çi keçê? Ê te şandiye. Telefona min xuya ye. Çi dinivîse? Merheba ez Sebîha. Ez ji we hemiyan nefret dikim. Ji ber wî min zimanê Xatiya Sultan ji we re mesaj şand. Û êdî de neynê mala min. Xuya kir ku ji bo çi telefona min nexuya ye. Ox siltikê siltikê ez ji te re zanim. Ê te çi bikî xwişkê? Te dev jê berde lê ma ez ê çi bikim? Ez tişkî nakim. Ji xwe ma yê kî jê bawer bike. Hadi hadi em hen qafê şahî heye em jê nemînin. Heyra keçika xweşik maşallah ji we re. Wellahî bîllahî hûn lîstikvanên qerrase ne ha. Yanî çîroka gundê feqîr û belengazan berîka me tizde pere kir. Bîstek din jî şahiya eydiyê heye. Em ê herin wir û li wir jî pera berhev bikin. Te got erê, temam? E, temam. Te jî got temam keçikê. Temam, temam. Ez ê hîn pir çîrokê dilşewat û malxerabiyê bêjim. Tu qet meraq neke. Lê koşte pirsîn. Tê bêjî çi? He? E temam. Tê bêjî tew ev jî hê hindik e. Ne wisa? Me li hev kir? E temam. Aferin. Dû re em ê perê xwe bijimêrin. Ez bi serê Seyfo perê ku em ê berhev bikin bi jimartinê xelas nabe. Gidî gidî. Ê hayde em herin. Hayde benda me ne. Destê xwe bide bi kesê. Îro min şaşiyek mezin kir. Min ji telefona diya xwe siltê ji we hemiyan re mesaj şand. Ez uzrê xwe ji we hemiyan dixwazim. Lê dû re jî diya min siltê ji telefona min ji we hemiyan re mesaj şand. Hey mala derewan bişewite. Keçê ev çi bêbextî ne he? Hayê min ji wê telefona te yê genî heye qey he? Ez jinekek îxtiyar, ez hindik maye ez bimirim, ez çawa zanim mesaja bişînim? Dayê, ji xwe te neşandiye. Te bi hinekî din daye nivîsandin û şandiye. Ez ne zaroka do me ha, haya min ji her tiştî heye. Keçê ez ê kirasê xwe biçirînim ha, bes e ji derdê te wî. Ma wê kî ji min re binivîsîne ha? Ha, yanî tu dibêje ê vê apartmanê gişt dilxirab in ha? Dengê başxana we hat we. Ji we re dibêje dilxirab, ji we re dibêje bêbext, fesad û û devsist. Ya deka bela xwe şeva kin lê. Ya hev hede hev henekê bi hev re bûn. Ya wî bo xwedê wî cêre kin lê. Apo, te nivîsandine? Him? Ma wekî din wê kî tiştekî wa xerab bike? Gundê ser salê. Ulan pirêz im. Te hê eydaniya wî nedaye min. Tu dixwazî? Wî zimanê xwe genî bifire. Hê? Of! Çi dikî tu dikî weleyî? Tu du rê jî davêjî sûcê min. Bese bese ji derdê te siltikê! Siltikê diya te ye. Min çi xistiye sûcê te? Ji xwe te kurê min xistiye nava kêfa destê xwe. Diran ferşa diran ferş. Erê qurbana te. Îro eydî ye. Te li huriyeta xwe binerîne. Welleh Xidir rast dibêje. Îro ne roja şer û pevçûn e, îro roja şahiyê ye. Li hev werin. Yanî tiştê çû nedin dû, tiştê hat jî bigirin û bernedin. Hadê hadê li hev werin. Ê di hadê. Di hadê anê lê. Sabiha xanim. Heydî. Heyatim. Ê de wê gavê em li kêfa xwe binêrin. Ekremo, tu jî li wê strana xwe wê ya ku tu pir jê hez dikî. Haydi. Wî ka tu li van feqîr û belengaza ew jî hatin. Ax agir canê min ket. Welleh dilê min jî pir bi wan şewitî. Tamam tamam. Ev işte nese lê de. Hûn jî li kêfa xwe binêrin, bikenin, şahiyê bikin. Em ê ji xwe li vî koşê rûnin û li we temaşe bikin. Were berxê were. Binêr ev enîştê min e. Ew û di destê wî de ye, wê lê de û wê her kes ji xwe re kêfê bike. Zîwer, wisa gotinê tûj neke, welleh tu agir bi kezeba min dixê a. Enîşte ez gotina nekim jî tu nanêrî. Nêrînê vê berxikê her tiştî dibêje Xwedê ji te razî. Yanî beriya ku herin gund Min xwest ez cara dawiyê wan bînim vir, belkî hûn xêr û xêratekî li wan dîsa bikin. Ma dilê we bi wan naşewite. Hey! Qiro guh nede vî yê devçemçik. Ew we dixapîne. Zîwerê me vê derewa. Temam, te pir xweş nivîsandiye û tu pir xweş neyîdî maşallah bênezer be Rebbî. Lê! Te tiştek bîr kiriye. Fexrî Efendî. Fexrî! Niha ne wextê henekê bêmane ye. Enîşte ez têm destê te. Mîqrob, niha ne wextê henekên bêmane ye. Te dî? Ê bise ez van bibim gundê wan deynim û vegerim îro tu çi dixwazî bike. Qet'î çênabe. Bila. Werin em ê heval temaşe kin. Werin. Bê çi min re heye. Werin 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 werin. Heya bala xwe bide. Maşallah ji wana. Bise bise bise. Heqîrê kuştine kuştin. Ez efendê xwe re bêjim, ez efendê xwe re bêjim. Min lê nêrî her kes henekek bê mehne dike. Êm got qet ez dê mariyê me. Na, ez ne ji dê mariyê me. Kuro lêxin lêxin. Ê min got ez jî henekek bikim. Di eydê de şer û pevçûn çênabe ne? Na çênabe. Yanî ew kes ziwer be jî gere em efû bikin. Ew jî rast e. Erê, erê. Yê ku ziwer kiriye ne yek e, ne du ye, ne sisê ye, wela min ji bîr kir çend e. Yek. Xerc lê xerc lê hema negot tiştekî din ez ji guha kirim ha. Xwişkê, hûn bê min hatin ziyareta Eydê. Wellahî gelek eyb. Xaltîka Siltê jî mesaj şandiya. Em narin îdaniya wê pir hêrs bûye. Qet yên em jî na. Em jî na. Heyro. Dînemo ye ew çi mesaj e? Mesajek nexweş. Hesab li cem we ev belengazê min nari xerçlixa xwe ji wê jî nastî niha. Eyda te pîroz û bimbarek be başqana apartmanê. Oo maşallah çi zerfê xweşik in gidî. Xwedê wan bêle. Tu dîsa çi dixwazî? Ez behsa gundê Belengaza dikim. Gelo em ê zerfa ji wan re jî bişînin, ne? Ez efendimê xwe re bêjim, berî niha li min geriyan, gotin Xwedê te wekîl be kekê Zîwer. Çay tune ku em bidin mêvana. Zîwer, ji xwe zerfê fitrê hatin belavkirin berî nimêja Îdê. Niha ez ser zerfê xêrê de fikirim. Wele nizanim qet baweriya min te nayê, nizanim çima. Eyda te pîroz û bimbarek be başqana apartmanê. Oh. Çi zarfê xweşik in. Xwedê wa bihêle Rabbî. Min jî ev gotin kirin gidî. Tu çi dixwazî mîqrob? Min got ez ê behsa va xêr û xeyata bikim. Berî niha yekî nas li min geriya. Got bawer be ji xwedayê xwe di mala me de qedehek çayê tune. Em min re mêvana eynî wiha got. Hepû! Wele ev gotin qet bi min xerîb nayên. De wer hasil lê îca ez dibêjim gelo em va zerfa ji wan re bişînin te dî xêr e ha. Mîqrob. Hadê hadê min meşxûl nekin. Karê min heye. Ma ma zê we dakevim. Walla muxtac in em bişînin gundê me xelk hesreta çayekê maye yaw. Êdî ev zerf Avê di vê dolabê de bin. Çavê zîwer û û mîqrob qet pê nakeve. Û De. Hadi hadi karê min heye. Ez ê vahî zerfa vekim. Hûn hazir in ne? Ez gotina te bi şekir dibirim xwişkê lê tu çima ew qasî bi heyecan î? Xalo, di hundirê zerfa de pere hene. Ew ji bo diya min heyecan bibe bes e. De temam, dirêj nekin. Vaye min vekir. Deh lîre. Heyf. Ez dibêjim ev zerf zerfa kekê Xidir e ha. Xwişkê, ew qas jê hatiye ew daye. Ma tu çi dixwazî eyb e? Ya star, ya star xêro! Ji xwe ez milî piyango jî bikirim ew ê ji min re amortî derkeve. Ez zanim. Seyfoyê min, bexkê min, daha dê ji diya xwe re zerfekî bikişîn. Ez dibêjim hundirê vê zerfê de gelek pere heye. Eferim kurê min. Ev jî ê kekê Ekremoyê ha. Ez pê zanim. Xêro. Roniya çavê xwaka xwe. Dilê te paqij e. Hema yekî tu ji min re bikişîn lo. Na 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 na. Ez qet nakişînim xwişkê. Ez eleqedar nabim qet. Tu xêroyekî bi dilê xwe yî ji xwe. Seyfokê min, hadi yekî tişî bikişî diya xwe. Ya sitar, ev çi ye? Tu dibînî? Ez dibêjim ev karê xalê jî were dayê. Ez jî wer difikirim kurê min. Lê ka ji diya xwe vê eşî bikişîn he? Ew çi ye? Ez muxtac im. Karê min xerab e. Hesabê min yê banqê li jêr nivîsandiye. Fitra xwe bidin min. Not, Dostê feqîr û belengazan Zîwer. Zîwer? Dayê, heker vêya xalê Zîwer nivîsandibe, perê sexte jî mîkro feqrî çêkiriye. Ez gotina we bi şekir dibirim lê ji bo Xwedê hûn çi xalê li serê xwe dikin? Of of of! Hêdî be zîwer. Dostê feqîr û belengazan. Sitara serê we zîwer hat we bistîne. Çika? Haylo, haylo, haylo. Ez ê niha zerfa bibim û herim malê. Wê li malê jî tûjeyê sermezin eydaniya min bide min. Wellahî kêf kêfa min e ya. Kes nikare pişta min erdê xe. Sabiha başkan li depê derî Kûçik girê daye. Lawo lawo demek zerfa de gelek pere heye. Ela ez kûçika gelekî tirsim. Wey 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 wey. Ev çiqas sek û kûçik hene yaw. Demek di ba zerfa de gelek pere hene. Lê divê ez zerfayê bistînim. Kûçik kûçik zerf zerf kûçik kûçik zerf zerf kûçik zerf bila zerf be. Pir pir bila ez Qudûsî bibim. Ê wê demê ez ê aşikên xwe xim eva temam e ne hewceyê tiştekî ye bila zerf be birayê. Mîqrop! Tu yî ha? Tu hatî van zarfa bidizî ne? Yaw îcar dizî ha. Xwe em danî tu eyb dikî ha. Xwişka Sebîha ew kûçikê devê derî girêdayî ne ne? Yanî eger negirêdayî bin ez ê bi bayê bezê mîna brûskê birevim. Kûçikê çi? Kûçik mûçik tune. Lê Sabîha yandan yandan heye. Tu mîna brûskê herî jî tu ji destê min xelas nabî ha. Mîxro! La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kerem ke dayê. Of Xwedê of hela ca mamekê vekin wî wela bêna min teng bû ma vê roja eydê ne kes dere ne tê ez aciz bûm. Anê welehî tu eydê me wiha derbas nebû. Îja çima wiha bû min jî fehm nekir. Hepû dayê weleh bawer bike berê ku tu nehatibûyî mala me vala nedima bi serê keltoşê xwe ku nadim malê dinyê yek diçû yek dihat yek diçû yek dihat Xwedê ji wan razî be. Ey mala min ê. Kî zanibê te çi kiriye? Ê berxikê min jî ehmeq e û kor e nabîne tiştekî. Na welanî çavê min baş dibîne. Bîrîncî ye bîrîncî. Ez jî wê dibêjim. Ji xeynî te kes vê jina qert dibîne? He? Ê tu kor e kor kor. Ha? Dayê bawer bike ne ku tu li vir î lê wele me tiştek ji vê îdê fehm nekir. Kes nehat îdaniya me. Xorepî. Bêhna min dîsa teng bû. Ê ka rabe ca mamekê veke wî. E tamam ez ê jî herim bipirsim ka çima nehate ez ji wan re zanim. Ya Allah! Hela ji bo çi nayên? Ji bo min e an ne ji bo min e? Baş bû. Keltoş, awa eydê ji bo me niha dest pê kir. Hayatim ji bo xwedî qene roja eydê şer nekin. Lê vê eydiyê çima cîran nehatin mala me min fehm nekir. Gelo çima? Mîkrop, te got çi bûye ji serê te? Yaw tiştek nebûye kekê Ekremo. Tenê min qezayeke piçûk derbas kir. Ew qas. Qezayek piçûk? Ez dibêm yekê serî li te şikandiye. Tu dibê çi? Apo, ji bo tu pera nede min, te çû serê xwe li dîwêr xistine? Ma heydaniya te nedayê te? Na, neda. Dibêje ez ji te mezintir im. Wê çawa tu ji wî mestir î? Xatiye Cemîle, dibêje laşê min ji laşê te biçûktir e. Wê demê dibê biçûkê malê ez im û dibê ka eydaniya min. Ka dê çi xweliyê serê xwe bikim ya? Mikrop ma tiştê wiha dibe? Mezinbûn û piçûkbûn wiha ye? Oho! Ay! Ay ay ya dê! Serê min diêşê. Ya bawer bikin. Hişê min ne serê min e. Tu yo? E tamam em herin malê ez ê pira bidim te. Ay. Ez efendim xwe ra bêjim îro bi rê de haşa huzûrê lê ji xeynî te min çend kûçik dît. Çawa dan dû min, çawa dan dû min. Xwedê te wekîl be. Mîna pilingê sê salî ez revîm. Çi? Te got kûçik? Ya zîwerê min û te. Yanî haşayê huzûrê Ji xwe ji ber ku hinek kûçika dabû pey min ez ketim erdê. Ya, ya biner, ji bo pere nedî hê jî derewa dikî ya. Heşayê huzûrê dibêje kûçik daye pey min. De were û safî bike. Haşa huzûrê ji xeynî te li kûçikê kuçe û kolanan miqate be mîqrobo. Li her derî hene ha, hay ji xwe hebe gidî. Derî ve, ve kêm. Wê kî ye gelo? Wallah nizam bismillah. Heyran ev hûn çawa cîran in hê? Ê eyd ye, meznê we jî ez im. Ê ka hûn çima nehatin we destê min maçî nekir? Ê we xêr e. Tew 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 tew. Canikê hem mesaja dişîne hem jî hatiye gazina dike. Tew wele piştî wê mesajê em di êdî bi sî û stara te nakevin. Ava min got. Wî min nivîsandiye. Ê ka min çi nivîsandiye bixwînin wî. Deqakê bisekine. Eydî bê we xweş e. Eman zeman neyên û destê min maç nekin. Xwedê we nehêle bela we ber derê we siltên. Niha min ev nivîsandiye. Ez ê kirasê xwe biçirînim ha. Jina qert ez te re zanim. Wî te nenivîsandiye. Keçe jina qert nivîsandiye wî. Dixwaze ez û kurê xwe ji hev dû bixeyîdin. Gundîno malîno hûn çima min nabihîstin? Ser navê min jina qert mesaj hemû kesî re nivîsandiye. Ji bo kes eydiyê neye destê min maçî neke wî ma hûn min fêm nakin. Ez ê rastî xwe biçerînim. Min ji we re negotibû di vê meseleyê de meseleyekê heye. Allah Allah. Min pereyê xêr û hesenatan nestand. Êde xem nake. Dûrî cenabê min. Ez bûm mîna kûçik û ez hewtiyam. Mîqrob jî tirsiya reviya ew jî nestand. Ê baş e baş. Heyra wellahî di hundirê min de heywanat kêm nabin ha. Ez dibêjim niha jî ez ê bibim rovî. Erê erê roviyek baş ji min derkeve ha. Kamê binê. Oo ser çavê min hatin, hûn ser serê min hatin. Ez jî li benda we bûm gidî. Niha guhê xwe baş bidin. Fêm ke Xwedê ji te razî. Ana wê bêjin qey zîwer dest daxtîne ser pira. Ay be fediye wî. Başkanım. Roja te bixêr. Çawayî baş î? Baş im, tu çawa yî? Ha, ez jî baş im, ez jî baş im. E, ew dengê telefonê ye? Na. Erê, erê dengê telefonê ye. Çika? E, telefona min e. Alo. Ez ana hatim cem başkana apartmana me. Ha. Aa. E, baş e, baş e, ez ê dû re te bigerim. Tamam, tamam. Qet ne mesele ye. Tamam. Çe? Nalo? Eywax! Demek rewşa wan pir û pir û pir xerab e he. Mala min ê hey. Neyse ez ê dûra li te bigerim em aniha başqana min meşxûl nekin. Ser çav û serê min. Çawa baş e? Zîwer. Ha. Tonik karê me heye ez nikarim bi tiştê beradeyî dakevim. Na na tiştê beradayî nîne. Ez ji bo zerfê xêr û hesenata hatim. Wa, ma te pere xistine zerfê. Ê ka zerfê bide. Na, min pere nexiste zerfê. Yanî ecela wê tune ye. Ya rast pere di berîkê de xweştir e. Qet û qet li zerfa nayê ha. Zîwer, mişter got karê min heye. Ê tamam lê ewk berî niha dostekî min mîna te ezîz li min geriyay tu jî şahidî. Başqanê derneka xêr û xeyrata ye lê. Oh, ma dernekek wiha heye? Înca çawa tune ye? Yanî çawa haya te ji vê dernekê tune ye? Xwedê wekîl be haya te ji vê dernekê tune be demek haya te ji tiştek tune ye. Te vêya li cem min got li cem kesî din nebêje ez rîca dikim ha. Dernek li muxtaca xêr û xeyrata belav dike. Ê dê îsal jî bidin te ne? Nas in temaşevanên hêja. Nas in. Yanî tu dibê qey tev ji hev dielimin û dû re dibin komedyen. Zîwer. Zû bêje çi derdê te heye. Tonik karêm heye hadê. Gundek heye. Navê gund gundê Belengaza ye. Çi? Gundê Belengaza? Erê bi serê Seyfo. Ji xwe navê gund besî her tiştî ye. Lê dîsa jî bi êzna we ez dixwazim çend tişt li ser vê gundê ji we re bêjim. Gundekî wisa feqîr, wisa belengaz û wisa birçî ne. Xwedê te wekîl be tu dibêyî qey ji dema xelaya mezin mane ha. Yanî me hêcakî xwarinê dixwar. Cil û kinca bi dorê li xwe dikin. Ê de îca hesab li cem te başka. Ê yanî çi? Yanî ê ya wê ez dibêjim gelo em îsal xêr û hesenatê xwe nedin wî gundî he? Tu dibê çi? Ê wele nizanim. Ka berê em li derdorê li wî gundî bipirsin. Ê em ji dernekê ji bêjin gundekî wiha heye tune ye. Tu qet aciz nebe baş xanim. Ez ê her tiştî hal bikim. Tu qet xwe newestîne. Ji bo xatirê çavê te yê belek ez ê hal bikim. Zîwer. Gelek karêm heye. Te derdê xwe got tenha jî hedê rabe here hadi. Tamam tamam ez ê herim. Lê belengazên gundê Belengaza Muxtacê gotinek te ne Sebîhe Başxanim. Ji kerema xwe re li ser vê meselê bisekine. Hehe ez rîca dikim. Bi îzna te ez rabim. Ê ez ê bifikirim. Hadi raserê. Bi xatirê te Başxanim. Uğur be uğur be. Ez Sabîha me Başxanim. Ez li ber dila me îda we pîroz dikim, apartmanê paqij bihêlin, fatura ji bîr nekin. Ev jî nebû. Of of dîsa kurê min bi xew de çû. Te wê çi bike? Bi şev û ro dixebite. Te qedera wî reş hatiye nivîsandin ez kirasê xwe biçirînim ez çi bikim? Dayê, şekrê wî heye, ji ber wê hema bi xew ve diçe. Te hiş be, bayê sor pê ketê. Îja şekir ha kurê min spî saxlem e welleh. Hebe ji te derbas bûye. Nexweşiya şekir derbas nabe dayê. Ma tu bi vê nizanî? Wele ji te hemû tişt derbas dibe jina qert. Hiş be, wî zimanê xwe qirêj jî dirêj neke. Ji xwe siba Xwedê de bêhna min teng e ez dikim nakim ez mesaje eydiyê nikarim ji nas û dostê xwe re bişînim. Mesaj? Mesaja çi? Mesaja noka çavê te. Ez ê ka çawa vê mesajê bişînim? Min mamikek xweş jî an hazir kiribû. Lê ka çima naçe? Herfa Dayê, ê tu dixwazî ka ez alî te bikim, te dî tu ne xerîbî, he? Tu alî min bikî? E, ma nabe, ka? Ê ez ku zanim wele ez şaş û mat mam. Ê de madem tu dixwaze wişte wişte. Ez çi binivîsinim? Bêje Eyd û Erefatê we bimbarek û pîroz be. Û bêje bila rojê we tim şên be. Û bêje bila sifra we her tim bi bereket be. Û bêje bila destê mezina maçî kin, çavê zaroka maçî kin. Û bêje Xwedê Teala emrekî dirêj bide we. Temam. Ava ye min nivîsand. Ê ez bişînim. Ê ê zû zû bayê bezê bişîne. Û kî di wê telefonê de hebe ji giştûka re bişîne. Baş e keça min he. Tamam. Ava ye min şand. Xweş bû ne wisa? Erê erê pir xweş bû. Wê kêfa her kesî jê re were welê her kes şaş bimîne. Şükür ev meha pîroz jî bê qeza û bê bela derbas bû. Çok şükür. Ya esil xwedî derbas nebûba. Yanî mesrefê me yê xwarinê kêm bû wilo. Qedîm ez bi çay filan bêvan jî me dixwar ew jî kar bû. Ev nêv camêr jî ji tiştê we hez dike. De were ew safî bike. Gava ku eyd tê Emîna zarê çar salî kêf dibe. Ax ax ez ê dîsa mîna yextiyaran bêjim eydên berê eydên berê. Ez gotina te bi şekir dibirim xalê Ekremo lê eydiyê niha jî maşallah pir xweş in. Gere em bi qîmeta wan zanibin. Ê ew jî rast e xêroyê delal. Ha berê ku ez ji bîr bikim Mesût bi xêra xwe vî sed lirayê hûr bike bila pênc lirayê wî zêde bin. Ez ê bidim zaroka. Errik! Ev mesela jî hevbûne wê niha zarok bên û em ê jî pira bidine wan, ne? Ma zarok heye camêr. Hew Seyfo heye la. Ya bira, gava ez difikirim ku wê pere ji berîka min derkevin, lao tarek min digirim, ez direcifim, qidûmê min dişike. Yanî tişt nabîne ku ez reh bidim ya. Birako, xerçlixa eydiyê xêr e. Bereketê dixe bêrika mîna yekî te jî. Gava kêfa zaroka tê, qismetê meriv jî vedibe. Kekê Ekremo. Min kêfa bajêr hemî anî. Te got erê bi milyona min pere bela kirin. Ez ketim zirarê. Bes e yaw ez qurşekê nadim kesî. Xamin. Pardon başkan. Hele ka goy xwe bide bê ka ev çawa çêbûye he? Îd hat bi xêr hat wele kêfa min pir hat Sebîha xanim başkan helbet ew e başkan. Zerga, ev çi sosret e keçê? Dev ji tiştê ehmeqî berde. Bila bedew be bedew. Bila kubariya min nîşan bide. Bila hinkî rihê wê hebe. Kubarî û rihê wê ha. Dowele xwe min yanî başqanim ji bo vê meselê tiştik nayê bîra min ha. Keçê madem tu bi kêr tişkî nayê, tu xwe çi li ber baranê şil dikî? Ez ê bibînim. Madem ez başqan im, gerek li gor giraniya başqaniyê ez îda xelkê pîroz bikim. Ê de tu alim î, tu zanî. Lê min ê ewk bigotana lê piştî zerfê fitran ez zerfê bexşîşa jî hazir bikim. Hûû! Îja zerfê bexşîşa çi ne keçê? Waweylê! Ti qey îdê di zerfê dergevanan tu belav nakî? Wele hemû apartmana belav dikin edeta ha dergevan bêbexşîş namîne. Subhanallah. Wele cara pêşî ez vê dibihîzim ha. Ya star! Qey hûn bexşîşê nadin dergevanê xwe? Wele xêra wê pir mezin e ha. Ê te dî dibêjin ê li ber kaniyê bin Tî nabin. Ê de madem wiha ye, ê em ê zerfê bexşîşa jî hazir bikin zerga, xem nake. Başqanim, tu çûka çilzimanî, çi gotinê şêrîn û xweşik ji wî devê te yî delalî dibarê. Çi maniyek û mamikek xweş hat bîra min. Sebîha xanim, Sebîha xanim, gotin şekir e, tu jê şêrîntir î, bexşîş te'l e, tu şêrîn î. Wê, îca ev çi sosret e zerga, zerfa bexşîşa ji ku derket? Ê wele xwa min ez çi zanim yanî xwaka Sebîha got sîstema nû awa ye. Belediyê gotiye zêde zêde gere hûn bexşîşê bidin dergevan ji ber wê yanî ya na hûn ê ceza bidin. Hûn zanin daha dê texsîr nekin hûn çiqas ji we qediya têxin zerfa dibe. Wê ceza bidin? Te şaşî fehm kiriye anê qurbanê tiştê wiha dibe? De tu jî lê Hesîna Te tu jinekî bi dilê xwe yî. Ji bo tu deh 15 lîra nedî tê rabî 628 lîre bidî. He? He, ciza jî pir e ha. Ê wele tu rast dibêjî. Ê deva min da we. Hûn didin nadin hûn bi dilê xwe ne. Ê zerfa fitrê heye. Dûrî zerfa xêrê jî heye ne? Erê herê ew jî heye. Xwişka Sebîha kî muhtac e wê ji wan re bişîne hûn qet meraqa nekin. Ehlen ehlen. Min behsa pera dikin e. Bêhna pera tê ji Bexdayê tê. Na na bavo qurbano. Vê carê pere nakevin berîka te wê ji berîka te derkevin. Aştar. Avê ya zerfa fitrê ye. Avê ya ji zerfa xêrê ye. Avê ya jî a bexşîşa min e. Ez ê zerfa fitrê îro werim bibim û vêya jî a xêrê û a bexşîşê jî ez ê sibê berhev bikim. Ê de haydê çi ji we hat hema têxinê xêra wî. Te ji xwe re li vê zergaya pitpitokê binêre. Ew jî ji xwe dibêje ku ana ez pir komîk im û heneka dikim. Zerga xanim, Zerga xanim. Te hê zîwer nas nekiriye Xwedê jê razî. Ti car pere ji vê berîkê dernakeve. Pere dikevin vê berîkê. Te got hûn ê xêr û xeyratê kengê bela kin? Ê wele wê ez nizanim. Qerara wê wê xwişka Sebîhe bide. Xwişka Sebîhe? Zîwer! Te dîsa wî kenê xwe yê bêmane kir ha. Bala xwe bide min. Heke tu dest bavê wan pera bi Xwedê ez ê serê te bişkînim ha. Abla te vêca dilê min şikand ha. Ez rica dikim. Wê xelk şaş bê. Çavê min û wê siltikê me li hev dikir. Eyb e, şerm e, meriv cîranê xwe re mesajên wiha dişîne? Ya reqema min cem wê tune bû. Gelo ji kê stendiye? Ez wê meraq dikim. Xwarzê xalê xwe, tu nizanî bê ew siltikê çi îsot e ya setar. Yanî kimê elo li serê celo dike ha. Zîwer, hadi rabin razin, sibê zû em ê herin nimêjê. Hadi hadi. Enişte cûmek menişte. Hêziyê xwe dê ji te razê. Ez ji efendimê xwe re bêjim ê min ez rojê çar saet razêm bes e zêdeyî serê min e. Erê erê çawa zîwer? Baş o baş o. Xanim te rast got. Hadi dirêj nekin hadi hadi hadi. Kerem ke. Allah kerem ke. Enişte çika pênc deqê din jî lo. Tamam enişte xwedê ji te re seher ez ê werim. Kekê dawilcî çi çar qurşê wir tune tu bidî min. Zîwer kara be. Zîwer! Çi bû? Şeva bixêr. Îda we pîroz û bimbarek be. Me got hîna nebîyî dereng em werin îdaniya Seyfo bistînin. Ma wî sibê batire nedibû keça min. Vê saetê dibe? Kekê Ekremo, wele lawik xew neket çavê wî ha. Hema got îdaniya min, îdaniya min û îdaniya min. Kurê min, saet ji 12 derbas bû. Hade îd e. Destê mezinê xwe maçî kade. Bira îdaniya te bidim te. Apo, wele ez gelek westiyam. Ez mirim dakeve ya. Te dua bike min li ser pişta te li nekir. Baş We çima zerfê fitra bê min belav kiriye? He? Çima haya bijê çênebiye? Tu zanî çima alim o? Ji ber ku fître berî nimaja eydê tê belavkirin. Nalo. Zerfa xêra jî hebû xêro. Ew çi bû? Baş e te anî bîra min ka em bidin hev û teslîmê Sebîha xanim bikin bila ew qerarê bide. Wele tu rast dibêjî xêr e. Tu jo, heyde em hene malê karê heye. Ya bisekin apo li zerfa xwe bidin. Ya tu gê dûv re bidî heydê niha karê me heye heydî. Mîkro, ma tu zerfa xwe xêrê nadî? Teayîf dikim muxtar. Ez çawa nadim yaw. Lê niha karekî min î pir muhîm heye divê ez herime malê. Heydê heydê bajo. Enişte cûmek benişte. Hema ê min jî karê min derketa. Ez herim ez ê dû re zerfa xwe bidim. Zîwer, mîkro, ka zerfa xwe bidin hadê. Ha. Ha bijî bidî ha. Mîkro, di wê zerfê de pere heye ne? Helbet pere heye camêr. Ma wê çi te de hebe? He? Va, ma me ê pere tê xistayê. Min zerfa xwe da şekir xistibiyê. Yekî wiha gotibû, Ka zerfa bide ez biguherînim. Ez pere tê bim. Ê de hadi ez werim apo em werin. Na camêr. Ji bo Xwedê rûne. Qet xwe rehet neke ya. Kura law, tu bi kê jî va kera nayê. Ez nizanim tu bi kê jî têyî. Ji xwe paştiya îdiyê binere. Li min ê, li min ê, li min ê. Tu ji xwe li vanê bêkêr dibîni. Belkî min 300 kesî re mesaj avêt, tu vê jî hema yek bersivê bide. Ê, wele gerek niha dê weledê xwe bavêta. Pepû! Ê qey kêfa xelkê ji te re nayê dayê. Jina qert, ma xelk wek te ne, hê? Hemû kes ji min hez dike. Wî ez feqîra Xwedê. Ê ka min çi kiriye? Te got mesajê bişîne, min jî bi xêra dê û bavê xwe şand. Dayê, binêr, bûkê xelkê vêne jî nakin ha haya te jê hebe. Ê de îşele bi qeweta Xwedê Xwedê Teala kêmasiya te bide. Tobe tobe. Ê wele min mesajê xwe jî nivîsandibû heta cîranê min jî bersiv neda. Dayê, erê erê wele mesaja te pir xweş bû bawer bike ha. Ji qewlî keltoş ve birincî ye birincî. Firat, maşallah tu tam bûyî osteyê vî karî eferim. Ê kes ji kar nemiriye xêro. Erê bavo erê. Ew kesî neçî şer, şer jêr xweş e. Ew jî mesela te ye. Efendim! Em Xwedê qebûl bike em werin ser mesela xwe. Îda we pîroz û bimbarek be îşallah. Yanî eyb merev bêje Seyfo qet sebra wî tune ha. Hema nizanim li kê hatiye. Em dibên îd Hema dibê xerçlix û îdanî û nabê ji tiştekî din. Dayê! Kurê min, madem me got îd, daha dê her destê mezinê xwe ma çike bira îdaniya te bi te din. Ê heyra wendoyê wayê jî nehatibû. Ma ew xewn bû? Na wele. Yanî her car di xewn de pere dikeve berîka min. Ti car ji berîka min pere dernakeve. Waweylê! Ka em hatin, çavê we li xew bû, we xerşlix merşlix neda me. Ji xwe em çûn malê. Seyfokê min ji şevê heta serê sibê got xerçlix.